Ev dem û tevahî demên we xweş be, zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Îro jî em ê bi van zarokên xweşik û hêja re nas bikin. Gelo ji kîjan fîkiya herî zêde hez dikin û gelo dizanin ka ew fîkî di kîjan werzê salê de yan jî di kîjan demsalê de çêdibe. Dem baş. Hûn çawa ne? Baş in. Ez jî bi hêvî me ku hûn her tim baş bin. Niha em ê we nas bikin destpêkê em ê piştre jî nas bikin hûn ji kîjan fîkiya herî zêde hez dikin û gelo hûn dizanin ew fîkî di kîjan demsalê de çêdibe yan jî di kîjan werzê salê de çêdibe. Ji xwe niha gelek cureyên fîkiya li ba min in min wêneyên we anîne. Ka em ê destpêkê we nas bikin. Navê te çi ye? Elîcan. Elîcan û navê te? Sîmav. Sîmav û yê te? Hemûdê. Hemûdê. Elîcan û Sîmav û Hemûdê û yê te? Zinarîn. Zinarîn û navê te? Mistefa. Elîcan û Sîmav û Hemûdê û Zinarîn û Mistefa hûn bi xêr hatin xeleka me bi hêvî me ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin temam. Niha me got em ê qala fîkiya bikin. Gelo destpêkê ez dixwazim nas bikim. Fêkî, hûn ji çi fêkî hez dikin herî zêde û gelo fêkî sûdên we hene, faîdeyê we hene yan nîne? Heye. Hene. Çi faîdeyê we hene? Çi sûdê we hene? Xweşiya rehet dikin û yekî. Her tiştî re baş e. Gelo vîtamîn tê de hene yan nîne? Erê her bijî vîtamîna jî dide me ne û gelek sûdên wê hene. Qewetê moro bi hêz dike ne? Erê ma hûn li dibistanê jî di zanyarî de kî de mamoste ji we re dibêjin ku fîkî her tim fîkiya bixwin fîkiyên cur bi cur ji ber ku gelek sûdên we hene. Niha bere Zinarîn ji min re bêje. Zinarîn tu herî zêde ji kîjan fîkiyê hez dikî? A herî zêde tu jê hez dikî? Moz tu hez dikî. Gelo moz di kîjan demsalê de çêdibe herî zêde pir e? Zivistana jî heye ne? Havîna de çêdibe. Kîjan ji van moz e? Ev e ne rengê zer. Tamam. Lê tu ji zebeş hez nakî? Tirî? Sêv? Ne gelekî. Herî zêde mûz. Mistefa tu ji kîjanê herî zêde hez dikî? Tu jî weke zinarî herî zêde ji moz hez dikî. Em jî moz. Û Elîcan jî ji moz hez dike. Û Sîmav tê? Ez zebeş. Zebeş. Hevala me Sîmav herî zêde ji zebeş hez dike. Ka kîjan e zebeş? Ev e. Û li vir de heye zebeş? E. Kîjan hejmare zebeş? Wahid. Yek e ne? Hejmara yek zebeş e. Hevala me Sîmav jî ji zebeş hez dike û Hemûdê. Hemûdê tu ji kîjanê herî zêde hez dikî? Moz. Tamam. Niha ez bipirsim. Gelek cureyê fêkiya hene hem di demsala havînê de çêdibin û gelek cure jî hene di zivistanê de çêdibin. Tamam. Gelo yê havînê de weke çê û çê hene? Ê Sîma. Havînê de niha vî wextî de ji xwe dinya niha havîn e, dawiya havînê ye. Tût. Tu hene ne? Herî baş. Şebeşî hene. Hêjîr û zebeş. Û moz. Moz. Û tirî. Û tirî. Kerez. Û kerez. Ê. Û xox. Û xox. Dê dê dê. Kîjanê dî hene? Hejîr. Hejîr me got. Ê. Ka em li va binerin. Kîjan ji va ê havînan e? Kerez jî hene, herib jî hemûdê, kerez jî hene. Ev xurme ye. Xurme xurme. Xurme jî. Mijmêj. Mijmij jî hene. Ew jî havînê ne erê. Niha kî ji we got tu hene? Elî Can got tu he tu ne? Tu em dara we hene ne? Kî dişê ser dara we tu dîn? Ez. Ez jî dim. Hûn gelek hatîn. Dikeve erdê em raçin. Hûn satila dixin erdê. Em ez kîsa dirim, dirim cora darê ji xwe dibim kîs we dixim tije dikim. Tu kîs bi xwe re dibî jora darê. Tu ê ê sor in an ê ew ê zer ê xweş? Ê sor. Ê reş. Ê reş û sor ne? Û wexta hûn dirajinê hûn dixwin destê we niha giş sor dibe rûyê we lamê we ne? Na em çûn. Reş, reş destê me giş reş dibe. Erê reş dibe ne? Ji rengê we erê. Di taybet kîjan demsalê de me got çêdibe tu? Tu havînê. Havînê de çêdibe gelekî baş e. Niha em bêjin hinar. Hinar jî dara wê heye. Gelo hinar di kîjan demsalê de çêdibe? Çile. Çile. Di çile de çêdibe, her bijî di zivistanê de çêdibe ne? Tehlîk jî di havînê de. Erê. Lîmûn, xox, va navê wa jî nivîsandine Elî can. Ev kî ye, çi ye? Kaki çi? Kîwî. Kîwî. Erê her bijî. Niha me got di havînê de me navê hin fêkiya gotin di werza havînê de çêdibe. Û fêkî me got çi ve sodê we hene? Wexta em dixwin çi faydeyê we hene? Vitamina dime hemû tiştî baştir. Hemî tiştî baştir ne? Ew tê çêdike me ro bihêz dike û hûn jî jê hez dikin. Hûn kêfxweş dibin? Niha tu wexta hûn diçin ser dara we hûn tu we tînin hûn kêfxweş dibin ne? Lê divê me ro baldar bê wexta hûn herin tu jî bînin hûn niha ji xwe hebin ji xwe baldar bin ji bo ku hûn nekevin ne? Leymûn ne vî wextî tê. Leymûn jî havîna çê dibe dem nedî de jî bes taybet havîna de ne? Erê. Lê gelo di demsala zivistanê de yan di çile de wexta me ro li ber sopê dironin tê bîra we kîjan fîkî hene? Nar her bijî û kîjan fîkiyên din? Sêv. Sêv jî hene her bijî. Portoqal. Porteqal jî hene. Di taybet zivistana de gelekî portoqala porteqala xelk dixwin. Kêwî. Çima? Kêwî jî hene. Her bijî. Ananas. Erê. Û lêmûn. Û hinar her bijî. Ya me hinar danî. Erê. Hirmî di vî wextî de ne hirmî. Erê hirmî. Karçik hinek dibêjin karçik hin dibêjin hirmî ne. Çê? Hirmî. Havayê hirmî havayê. Ha vayê hirmî. Vayê hirmî. Û vayê jî hirmî. Erê. Hirmî wek sêvan e. Weke sêvan e. Erê. O got sêvan. Gelekî baş e. Niha we navê hin fêkiya gotin jî di zivistanê de çêdibin. Zivistan dem to. Di şînatî li mala we hene fêkî? We heye. Li mala zinarîn dibêjin şînatî hene û fêkî jî fêkî hene. Dara pirtiqal e. Pirtiqal û lêmûn. Dara we mezin e Tirî biçûk e? tirî. Dara tirî. Tirî jî li mala we Dara heye. tirî. Dara tirî jî. Tu Ee, birayê hiç zinarîn bîne. î yan Birayê. Birayê wê Elî Can birayê te ye. Elî Can tu dibistanê de zîrekî yan zinarîn? Tu jê hatî yan zinarê? Her du. Te got refê çend dayê? Kîsteke me siya de. Te bibî refê siya. Û zinarîn? Heşt. Ez çûm ez çûm. Şeş. Tu jî sê refê wî de. Erê. Erê. Refa pênca bû ne? Na, refa çara bû za siya bû. Erê. Yani zinarîn ji beriya te. Salekî ji beriya te ye zinarîn ne? Lê gelo kîjan ew kî ewel derdikeve yekemîn ser dibistanê Elî Can yan zinarîn? Ez tenê ew ewel. Nexwe xuya li vir kî zîrek ew jê hatiye? Zinarîn jê hatiye ji ber ku yekem derketiye ewel derketiye ne? Ewel derkeve jê hatiye. Bes Elî jî Elî Can jî jê hatiye di duyem derketiye ne? Bes divê her tim mero bi Ji xwe re bêje gerek em ewel derkevin, em yekem derkevin ser dibistanê ne. Mero kêfxweş dibe, malbata mero jî kêfxweş dibe. Niha me navê fîkiya niha cureyekî din jî heye di havîna de çêdibe, fîkî bi taybet di havîna de çêdibe. Li kêlek zebeş. Ew jî weke zebeş e û rengê wê zer e. Eke we zanî çi ye? Fîkî. Ew jî wek zebeş e. Na na. Ew jî wek zebeş e. Talik. Aqagê. Sêv. Na. Talik talik talik. Erê. Li hin ciya dibêjin petîx ne? Petîx. O he. Naqakê sê hinek dihene ha hinek fêkî fêkî dihene. Erê hin jî jê re dibêjin gindor ne? Erê. Lê tirî li mala we heye dara tiriya? Mala we heye. Çi cureyê? Cime hebû me ev can ketin şiqa. Erê we mala xwe li mala we kevin hebû. Çi cureyê fîkiye hebû hemûndê ka ji min re bêje. Tirî. Ê. Ho. Tirî tenê hebû. Tiriyê sor bûn an ê zer bûn? Ê zer bûn. Ê zer bûn gelek pê ve dihatin. Niha hûn diçin ji xwe re tînin mala xwe. Gelekî baş e. Te bi alîkariya malbatê dikir dayika xwe we bi xwe xwe we jê dikirin? Yani te ji bavê xwe digot? Yanî we jê te alîkariya we dikirin ne? Niha jê em werin cem Sîmav. Sîmav te ji min re bêje kîjan cureyê fîkiya li mala we hene? Tût û tirî. Çê? Tût. Tût dengê xwe hinekî hilde. Tût Ê? û tirî û xox. Erê. Û şebeş. Zebeş. Û portoqal gelek hene. Ev darê we hene. Xuya hewşa we gelekî mezin e û ev qat cureyê dara jî lê hene. Mala me ana em li vir tirî tenikê bes li gundê me gelek fêkî bavê em danîne. Li gund. Xudrawat. Erê. Mala we li gund heye. Niha ez bipirsim. Gelo li gund xweş e jiyan yan jî li bajêr xweş e? Mala gund xweş e an mala vir? Gund. Gund. Xuya hûn giş ji gund hez dikin û sîmav tê. Ma tê ji gund tê. Hevalê min cana li gund hene tê fam ji gund têne ku hevalê min li win bes cana hevalê min tên vir tê fam ji vir bêtir tê. Yanî ku hevalê te li kur bin kêfa te ji wî cihî re tê. Xuya tu gelekî ji hevalê xwe hez dikî. Navê hevalê te çi ne? Naya û hevalê min gelek hene Gulîz û Berfîn Erê. û Laba. Mala we li gund e. Kî mala we jî li gund heye? Hûn diçin wir ziyara mala kalkê we we hene mala ma ehlê we hene. Kalkê we. Hûn diçin gund çi dikin ka ji min re bêjin. Ê. Em dirin melebê. Erê. Em heme tişt gundê me hene. Hemî tişt li gundê we hene. Navê gundê we çi ye? Topis. Topis. Nêzîkê Qamişloyê an dûr e? Zarnê baba zanîn çi bû nav. Erê wexta Elî can hûn wexta diçin gund hûn çi dikin? Ez cana şevê şerra dikim ez digerim ewî hirmê ewî hirmê ber bêvla çin navê we. Kîjan? Ber bêvla porteqalî xaltê spî dibat. Ê dadîn ber bêvla. Şimamok. Şimamok ne? Şimamok. Şimamok li kur çê dibin? He? Li kur çê dibin? Li gunda bi taybet li kur nav werza ne? Erê şimamok li nav werza de çê dibin. Li ciyê petê, ciyê gundor, zebeş û ew ne? Erê hûn çi êdî dikin? Elî te got Elî can diçe gund şimamoka ji xwe re tînin ne? Tu geleka kom dikî. Ne gerek ez ji xwe digerim, ji xwe digerim ez wat bînim. Ji xwe digerî tu wat bînî. Tu jê dikî tînî ji xwe re li mal. Ji bo bihnê yan tiştek din? Bo bihnê. Ji bo bihnê. Tamam. Zinarîn tê wexta diçî gund tê çi dikî? Ji xwe dilîzim. Ê? Ji xwe dilîzim Tu diçî hemî dera. Tu çi lîstoka dilîzî? Wexta hûn diçin gund lîstokê li gund wek yê bajêr in yan na? Na. Çima? Ê gund xweşiktir in. Ma ne her ew lîstoka û li gund kîjan lîstoka dilîzin? Ka ji min re bêjin. Trelela? Ew çilo ye ka pêş min bikin. Hûn destê hevdu digirin û hevdu digerînin. Dûra rûdnê. Erê, hûn bi hevdu re hûn stranê dibêjin. Ê ka bêjin çilo ye? Êm ez vê lîstokê nas nakim ka hûn ji min re bêjin. Sîmav û Hemûdê hûn jî nas dikin vê lîstokê? nas dikim. Niha niha min bi hev re vê lîstokê bilîzin. Tamam ez jî bi we re bilîzim. Okey? Tamam? Tamam niha bi hev re vê lîstokê û ez jî bi we re bilîzim. Cudayî vê lîstokê hûn kîjan Gelkî nema tê bîra. Nema tê. Lê li Gelkî tê bîra. Erê çi lîstokê din hûn dilîzin? Cudayî. Em gund em tipê dilîzin. Tipê ê. Em gelekî ser Em tipê. pûlata dilîzin gelekî xweş. Pûlê. Heblê. Heblê jî. Kê heblê de jê hatiye? Ew hebl way. Gelekî çend hejmara? Wek çenda? Yani dora çenda dora daha. Hemûdê tê. Em jî 10 û 7 wan dira. 10 û 7 wan dira. Heft ji ber yê destpêkê yan 10? 10. Hemûdê dibêje 10 û 7 wan dira. 7 û 10 wan dira ne? Tamam niha em ê bi hev re binerin ka kî ye bi ser bikeve kî ye herî zêde hejmara hevlê de çêke tamam. Piştre jî em ê ji xwe re lîstokê bi hev re bilîzin. Ya ew lîstoka we gotî navê çi bû? Tralala. Tralala. Tamam ez vê lîstokê nas nakim bes em ê niha bi hev re bilîzin tamam. Niha destpêkê zinarîn. Em ê gişa bilîzin bi hev re. Tamam niha zinarîn berawerê zinarîn ji me re dibêje ku ez gelekî di heblê de zîrek im. Em ê binerin ka zinarîn were zinarîn û çend hejmara çêke û ez hûn em ê bi hev re bihejmêrin. Tamam? Yani wexta zinarîn çêke em ê bi hev re bihejmêrin ka zinarîn wê çend hejmara çêke. Ya tenê ew heblê heye sê kes dilîzin û heblê heye kesek jî dilîzin. Tamam. Zinarîn li vir. Te em ê va bidin alîkê ji bo zinarîn bilîzin. A li vir zinarîn berê xwe vî alî ve bike were vir vir. Vir vir ciyê min. Hewlû vî alî tamam. Niha em ê bi hev re em ê li te binerin zinarîn em ê bihejmêrin. Wexta ku ez bijim sisê tê dest pê bikê û em ê bihejmêrin bi hev re zinarînê çend hejmara çêke tamam? Yek, di do, sisê. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hijdeh, nozdeh, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Her bijî çepikeke germ ji Narîn re. Dest sax bin ji Narîn. Ji Narîn çend hejmar çêkirin? 27. 27 û 28. Ya 28 de sikinî. Ne? Gelekî baş e. Niha hevala me ji Narîn gelekî jî hatîbû di hevlê de 28 hejmar çêkirin. Karim çêkin jî baz. Çilo? Yani kar baz û çêk. Wa gelekî xuya di gelekî jî hatî niha kê were em binerin? Ez. Ez. Hemûdê bere were û piştre Elî can. Tamam? Niha em ê bi hev re binerin ka Hemûdê wê çend hejmara çêke. Hemûdê ez bijim sisê were vir tê dest pê bikî tamam? Yek, di do, sisê. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hijdeh, nozdeh, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Çepike germ ji Hemûdê re. Hemûdê çend hejmar çêkirin? 25. Her bijî li vir ya kî herî zêde bû? Niha Zinarîn. Zinarîn 27 bû, Hemûdê jî 25 bû. Ka em binerin kê ye ji Hemûdê û Zinarîn bêhtir çêkin. Ha Elîcan e. Elîcan li vir tu jî ne gelekî dizanî em binerin. Tamam. Ez bijim sisê Elîcan tê dest pê bike. Yek, di do, sisê. Yek, do. Carek din, carek din dubare. Dest pê bike. Yek, do, sê, çar, pênc. Çepika germ ji Elîcan re jî bidin. Elîcan çend hejmar? Pênc. Li vir niha dora kî ye? Mistefa yan Sîmav? Mistefa dibêje ez naxwazim Sîmav maye. Sîmav were. Te jî got ez zîrek im di heblê de. Ya wexta sê kes. Na. Jêrgom jêrgom bû yanî wilo çênabim nizanî. Ha got qey tu jî dixwazî ino. Niha li vir hejmara herî zêde a kî bû me got? Zinarîn. Zinarîn çend hejmar çêkirê? 27. 27. Çepikek bidin germ ji Zinarîn re em bidin. Dest sax bên Zinarîn Zinarîn 27 hejmar çêkirin. Niha li vir jî lîstokek din gelek xweş heye. Em bi hev re. Lê ew lîstoka we gotiye em bilîzin? Trelala. Trelala ew çilo ye ka ji min re bêjin çilo ye ew. Em ê hemû rabin ser xwe. Ka werin em bilîzin bi hev re ew lîstok çilo ye. Em va bidin alîkê. Tamam. Tamam. Li vir ka werin pêş me bikin. Ev lîstok em ê çilo bilîzin. Ê? Tamam. Çilo em ê bilîzin. Ka werin ji min re bêjin. Tamam. Bes e bira ê wî alî bimînin. Her bijî Hemûdê dest sax bên. Va Mistefa jî anî yek tenê li vir ma em wê jî deynin ciyê wê. Na na ew. Tamam. Niha wa got lîstokeke navê lîstokê çi bû? Trellela. Çilo em dilîzin? Hê. Ka destpêkê wan çêkin ez li we binerim ji bo ku ez jî fêr bibim. Ê? Tamam. Wilo bi dawî bû. Yan care. Ê. Niha vir li vir kî bi ser ket yanî? Ban tenê wilo ye lîstok. Tamam em bi hev re bilîzin. Em dibêjin trelela ne? Tamam. Yek, do, sê. Trelela, trelela, trelela. Ê me ez nizanim zêde. Ez nêvê de. Tamam, de. Trelala, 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 hey. Li wilo bû lîstok ne? Gelekî xweş bû. Ez kêfxweş bûm ku ev lîstok jî me bi hev re lîst. Niha yeka din li vir heye. Bowling heye û ev lîstok jî heye. Niha ev lîstik wek pêşbirkekê em ê çêkin. Musabeqa. Ne ev ez ê bi terîqekî çêkim ku weke pêşbirkekî tamam. Zinarîn wer bi min re be alîkar. Tamam zinarîn va bigire. Na na bigire were. Li vir bira dido li vir bin tamam. Didoyê din jî zinarîn ka em rengê sor û rengê kesk. Ji nav neqînin tamam. Niha li vir gelek gok hene cem me em ê rengê sor û rengê kesk bibin di renga. Rengê kesk em deynin vê selê de û rengê sor jî em bixin vir de tamam. Ka sor dixewir de ez ê kesk deynim vir. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş û heft. Niha sê, şeş, heft û heşt. Niha li vir ev heşt gokin. Ew ê sor çend in? Ew jî heşt in. Sê, şeş, heft û heşt. Heşt in tamam. Bira ev ê din li vir bin. Ez ez lîstokê pêş we bikim bê ev lîstok em ê çilo bilîzin. Niha li vir heşt gogê sor hene û heşt gogê kesk hene. Tamam. Em ê wan tev li hev bikin. Tamam. Niha ev kok tev li hev in. Û niha ev jî di selê sor wek hev li vir in. Em ê wan jî deynin li vir. Tamam. Eywa. Ev jî li vir. Niha lîstoka me bi çi awayî ye? Yekê li vir bê tamam û yekê din wê li vir bê. Wexta ku em bêjin dest pê bikin yek wê gogê sor bibe û yek jî wê gogê kesk bê lê bi vî awayî. Çênabe hûn hûr û lingê xwe biavêjin. Divê bi vî awayî be. Ji we re bêjim wilo yek, di du hûn ê têxînê tamam û bi vî awayî hûn ê vegerin. Tamam? Eywa bere nizîk bê hinekê. Lê ka kî ji beriya kî wê ê xwe bidawî bike gokê xwe. Û ez jî li vir bim wê destê xwe bera destpêkê zinarîn û hemûdê werin. Tamam? Hemûdê rengê kesk û zinarîn jî rengê sor. Ez ê li vir sekinî bim. Kî yê xwe ji beriya kî bidawî be were destê xwe li bikîne destê min. Piştî ku giş xilas bûn her heşt gok tamam. Ez bêjim sisê em ê dest pê bikin. Yek, di do, sisê. Her bijî Hemûdê Hemûdê sisê ne. Êz narîn jî bûn sisê em binêrin kê bi ser bikeve ji beriya kê. Ê Hemûdê man di do di selê de. Ê Hemûdê man yek. Destê te destê te destê te. Hê li vir kî bi ser ket? Hemûdê. Ka çepikekî ji Hemûdê re? Li vir Hemûdê ji beriya ez narîn selê xwe xistin wir de û hat destê xwe gihan destê min tamam ew bi ser ket. Ez narîn jî gelekî zîrek bû yek ma herî bi dawî ez narîn. Li vir em dîsa van vegerînin ciyê we. Niha li vir li vir bera Alîcan û Sîmav werin. Dimîne Mistefa tenê. Zinarîn tu li ciyê xwe rûne. Mistefa Elîcan were vir. Vir be tamam. Elîcan ê kesk û Sîmav jî ê sor. Yek, di do, sisê. Em binerin kê bi ser bikeve em binerin. Ê Elîcan sisê ne ê Sîmav jî sisê ne em binerin. Em binerin kê bi ser bikeve herî dawî. Kê destê xwe bigihîne destê min? Her dijî bi hev re bi ser ketin ka çepikeke germ ji wan re bidin. Dest sax bin li vir kî herî dawî ma? Mistefa ma. Mistefa û kî dixwaze bi Mistefa re carek din? Hemûdî. Mistefa û Hemûdî. Da Mistefa. Mistefa û Hemûdî li vir man em binerin kê bi ser bikeve. Hemûdî cara te yê duyemîn e. Hemûdî tu cara dî bi ser ketî ne? Tamam. Em binerin ka vê carê Hemûdî wê bi ser bikeve yan na? Yan Mistefa. Ez bêjim sisê Mistefa tê bi ser dikeve yan Hemûdê. Em derin. Yek, di sisê. Na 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 na. Çê nabe, çê nabe, çê nabe. Ez tiştekî ji we re bêjim. Ka vegerînin. Vegerîn. Niha Mistefa ê sor û Hemûdê ê kesk. Tamam? Mistefa yek rajek ya sor. Yek, du, sê. Xem nake. Em binerin kê bi ser bikeve? Em binerin kê bi ser bikeve? Her bijî, her bijî. Ka çepikeke germ ji wan re em bidin. Li vir kî bi ser ket? Hemûdî bi ser ket. Xelek niha li vir dem nema carek din tamam. Erê ka li vir be. Hûn kêfxweş bûn? Gelekî xweş bû. Ta xelekek din em ê careke din gelek lîstokê din bi hev re bilîzin tamam? Asê vêna. Hûn kêfxweş bûn vê xelekê. Hûn dixwazin carek din werin. Anê asê. Erê heta tamam herûn werin. Gelekî baş e. Ta carek din em ê dîsa bi hev re gelek lîstoka bilîzin. Belê zarokên me xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Kam silav ji zarokan re bidin? Bi xatirê we.